واللي بيتزنقوا بيناس واللي باكر Denge gel, Denge Kurdistaniye. جناب چند رادیو دنگ گلدن باش گذارین هجا ایران هنی سال 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت نه لامده ده. همین اوچین سریس به پیشکش بکندم دم آزادی ریبراپویا. هلین ümit کوتری براپور دا برمد و اویک راست به فیلم کرد. اندام کمیته ناوندیا پی هلین ümit beşleri televizyona medya haberi bu liser bevajiye nırxandın ki Helin ümit rojbuna reberapo piroz kere god de çarçıve da kuyaniya 27 Şubat'ta de roje ve kegirink li Türkiye Afri astekeni qaşeheye ledini qaşande roşin xitman dihene mıxabın bevaju her rengeki ereni nayini qaşkirin da kuyanin de sılattariye de çarçıveye meqedandın tünne bu ne dane dibêjin bila kongrê bikin çekan deynin û em vî rûpelî bidawî bikin ev nêzîkatî rast nîne ji ber ku pirsgirêka Kurd pirsgirêke 100 salî ya Komara Tirkiyeyê dibe ev pirsgirêk di çarçıve demokratik buna Tirkiye'de beni qaşkirin ji bu vê jî nêzîkatiya desthilatdariyê dûrî ciddiyet û çareseriya pirsgirêka Kurdê herîn ümit ku rêberapo gav avê tîrîska herî giran danî ser milê xwe û wiha dewam kir rêberapo rêda bermed ve ev yek rast be fêm kirin PKK jî gav avêt ve ev jî weke lawaziya PKK neyê nirxandin PKK ji her alîde hêza xwe diparêze dibe ev jî baş were fêm kirin mesaja gelê me jî di nevroza îsalde diyar bû lê desthilatdarî û dewlet di rewşeke dûdilî de ne bi guman û tirsonek nêzîkî çareseriya pirsa Kurd dibin Serokkomar Erdoğan got em vê pêvajiyê dimeşînin weke îtifaqa cumhur em muxatabin ev baş e û li pêvajiyê xwedî derket li îradeyek li holê nîne Nöbet azadi yal Fransa 12 salın benaber devam dike her haftaya komek nu juwalatên cuda diçin Strasbourg'e û nöbetê devir dikirin. Di heftaya 668 de 2,3 welatpare zen ji Fransa bajarê Tolê Swêç û Strasbourg'e nöbet devir girtin. Di komê de Taner Aslan, Ercan Yılmaz û Abdullah Ergüven cî dikirin. Li ser navê komê Taner Yılmaz axivî got nöbeta ji bo azadiya rêberapo kete sala 13 divê êdî cîhan rastiya Kurd û Kurdistanê rastiya rêberapo bibîne. Rêberapo ji bo aştî û demokrasî têkoşînê dike. Divê gelê Kurd û hemû kesên azadî xwaz destekeke Kurd bidin pêvajiyê. Divê gelê Kurd bi taybetî jin û ciwan destê rêberapo Kurd bikin. Azadiya fîzîkî ya rêberapo hem gel û hem ji welat azad bibin. Wê li Tirkiye û tevaya rûşreta navîn adalet û jiyana aram mîsoger bibe. Şandeya Dem Partiye li Rusya'ya hevdîtinan dike şandeyek ji Dem Partî ji bo hin hevdîtinan Rusya'ya Dem Partiye tekildarî mijarê daxuyaniyek dadı daxuyanî Dem Parti'de wiha tê gotin Şandeya Partiya me bi komîteya têkiliyên derveya Duma û komîteya rêveberiya herêmî û polîtîkeyên herêmî yên Duma re cuda cuda hevdîtin pêk anî di hevdîtinan de banka rêberapo ya aştî û civaka demokratik bandorên wê modela rêveberiyên herêmî yên Rusya'yê geşedanên li Kafkasya rûşreta navîn û bi taybetî yên li Iraq û Sûriyeyê hatine axaftin. Halide Türkoğlu got bê jinan pirsgirêk çareser nabe Meclisa Jinana Dem Partî starta çalakyan da dest pê kirin. Hevdîtina jinan li Taksimê li otelekê hate pêkanî Meclisa Jinana Dem Partî rêxistinên jinan femînîst û platform de hevdîtinê de amade bûn. Di platformê de
Meclisa Jirana Dem Partiye Halide Türkoğlu axivi gut mijarame Banga Dîrokiya Rêbera Po Aiştiya Civaka Demokratîk bû. Jin daxwaz dikin ku siyaseta mersalarî xwe ji bi zimanê gevxwarinê rizgar nake. Divê pirsa Kurd Banga Dîrokiya Rêberdî bikeve rojeva meclîsê û bê çareserkirin. Bêguman ev pirsgirêka dîrokî bê jinan çareser nabe. Civakbûna aiştiyê tenê bi siyaseta navendû û mersalarî pêk nayê. Halide Türkoğlu balkişan ser rewşa li Sûriyeyê jî û got eger Sûriyeke demokratîk bê avakirin divê jin jî parçeyek ji wê bin. Divê jin destûrê nedin desthilatdariya Şamê li gorî xwe sîstemê sazkar bike. Divê di siyaseta giştî de jin ji bo avakirina civaka demokratîk têkoşînê bike. Em dibînin ku li Sûriyê komkujiyên jinan dewam dike. Divê jin doza xwe ya wek heviyê bikin rojeva sereke. Pêwîstiya me bi pêşniyarên rêxistinên jinan û femînîstan heye. Piştî axaftinan civîn ji çepemeniyê re girtî dewam kir. Nasnameya şîît gerîla Qamişlo eşkere kirin fermandariya giştiya YPJ bi daxuyanekê şehadeta şervanê xwe ragihand daxuyaniya fermandariyê wiha ye. Hevrê Şîrîn Ferhat bi nasnav gerîla Qamişlo li bajarê Hesekê di nava malbatê Welat Parêzê ji dayîk bûye. Gerîla Qamişlo di sala 2021 de bi biryardariyek bilind tevlîna varefeyên YPJ bû. Li her qada berxwedanê DNİ herî pêş weke milîtaneke apoyî têkoşîn kir. Hevrê gerîla Qamişlo weke milîtaneke jin di stratejiya şer de xwe xurt kir. Weke jin bi rol û misyoneke giring rabû û parastina destkeftiyên şorîşê kir. Fermandariya giştiya YPJ ji malbat û gelê Kurd re sersay xwest û nasnameya şîît û heşkerî kir. Şîrîn Fetah bi nasnav gerîla Qamişlo. Navê dayîk Mecîde, navê bav Alî li Hesekê jî dayîk bûye. Di adara 2024 de li Tirrifatê şehîd bû. Sê ciwanên ji Helebê diçûne Efrînê agahî nayê wergirtin. Rêxistina mafê mirovanê Efrîn Sûriyê ragihan ku sê ciwan ji heftê Nîsanê vê dema ji taxa Eşrefê ya Helebê bi erebeyê xwe çûne Efrînê wenda bûne. Rêxistina mafê mirovan got dijwar Mecîd Zenel û Ehmed İdrîs Zenel ji gundê Tirrifatê bajarê Cindirê sêne û ciwanê siyemîn jî ji PKK'ya Ereb e. Malbatên ciwanan li Helebê serî li ewlehiya giştî û hêzên ewlekariya hundir dan û xwestin zarokê wan bibînin. Lê heta niha aqûbetê wan nediyar e. Girtiyên li Îranê dardekirin zêde bûne. Kampanya ne ji cenazeyê dardekirinê ku girtiyên siyasî Rûşatê Kurdistan û Îranê danê destpêkirin di hefteya 63 de dewam dike. Girtiyên li grêva birçîbûnê de cezayê dardekirina li Paxşan Azîzî hatiye birin şermezar kirin. Girtiyan tekildarê mijarê daxuyanek da û gotin di cejna Newrozê de di înfaza dardekirinê de kêm bû be jî dîsa zêde bûne. Du rojên dawî de 20 girtiyên li girtîgeha Qels e Hezarê sevkî qawûşa bi ewle hatine kirin. Ev jî nîşan dide ku îhtimala dardekirina wan nêz e. Daxuyaniya girtiyan wiha berdewam dike. Sepanên zextê û cezayê dardekirinê dewam dike. Daxwaza jinû ve darizandina Paxşan Azîz jî cara duyemîn hatiye redkirin. Ev biryar jî dide xuya kirin ku metirsîna dardekirina Paxşan Azîzî heye. Girtiyê siyasî Kerîm Hocaz Tehku li girtîgeha Lakanê tê girtin hat dardekirin. Em weke endamên kampanyaya sêşemana ji cezayê dardekirinê fikarên me ji bo zêdebûna gefa dardekirinê heye. Em piştgiriya navnetewî silav dikin û daxwaz dikin ku cezayê dardekirinê bidin rawestandin. Li Xezayê rojnamevanê ku birîndar bû bû jiyana xwe ji desta Ajansa Wafa dest şankir ku di encama êrişa hêzên İsraîlê de di konekî de rojnamevanê Filîstînî Hilmî El Fefaqî jiyana xwe ji desta. Neh jê rojnamevan 10 kes ji birîndar bûne. Ji birîndaran rojnamevan Ahmed Mensûr Doh jiyana xwe ji desta. Ajansa Wafa ragihand ku bi kuştina Ahmed Mensûr re hejmara rojnamevanên ku di êrişê İsraîlê yên li ser Xezayê de derkete 211 kesan. Berê gotan jemen